Stêrka geş ya muzîka Kurdî, hunermenda dengxweş û hezkirî ya Kurd Narîn Feqa berhemekî nû ku tijî coş e û bêhna filiklorê jê tê belav kir. Narîn Feqa bi dawet hate me dibe nava hewşên mezin û biçûk yên ku bo dawetan hatine xemlandin. Hunermend Narîn dibêje dest hene kir sor bûne bazin ey herê Eyşê. Eyş par keç bû îsal bû jin nazdarê gewrê. Ev tekst û mîlodî ji aliyê Hemkê Tovî ve hatiye amadekirin. Lê belê wekî çavkanî hunermendê xwe spartiye xebatên Doktor Mesûd Kitanî û dengbêjên herêma Cizîra Botan. Ev yek jî nîşan dide ku Narîn Feqa di vî berhemî de giranî daye ser parastin û nûjenkirina kilamên resen yên Kurdî. Di amadekirina muzîka Dawet Hate çendîn hunermendên jêhatî cih girtine. Erjeniya muzîkê ev muzîka xweş û bi coş ji aliyê Elî Şakir û Hozan Feqe ve hatiye kirin. Di naveroka vê stranê de bi zimanekî sade behsa atmosfera dawet û şahiyên kurdewarî tê kirin. Di stranê de navê Eyşê derbas dibe û behsa nexşandina destan bi hinê û veguhertina keçekê bo bûkê tê kirin ku ev yek jî nîşaneya dewlemendiya folklora kurdî ye. Niha hunermend Narîn Feqa ji Stockholmê bi awayekî rasterast li gel me ye, mêvana me ye. Narîn Xan tu gelekî bi xêr hatî, ez gelekî kêfxweş im ku tu mêvana Rûdawê yî. Gelek spas xwişka Nalîn, ez gelekî kêfxweş im bi dîtina te, bi wan axaftinên te yên ciwan û xweş. Gelekî spas. Gelek spas. Gelekî spas bo te, pîroz be berhemê te yê nû. Bi rastî jî berhemekî pir xweş e. Min çend caran li ser hevdû lê guhdarî kir. Gelek spas. Her hebî. Narîn Xan çawa bû ku tu yanî te ev biryar da ku vê carê straneke folklorî ya herêma Botanê nû bikî? Nalîn can demeke gelek dirêj e ev berhem di nav destê min de ye û yekem kes ku ev stran min jê guh lê bûye bavê min Adil Feqe ye ku ew jî hunermendekî naskirî hola Dêrika Hemko ye û zimanê eslê gelek spas eslê binemala min bi xwe jî kalkê min û pîrka min ji Cizîra Botan e. Lê piştî şerê cîhanî yê duwemîn koçber bûn bo Rojavayê Kurdistanê û yekem kes min ji wî ev stran guhdar kir û berî bavê min jî hunermendê gelek mezin Nemir Îsa Berwarî jî ev stran xwendiye bi şêwazekî dî û wekû te jî amaje bi wê yekê kir teksta wê a rasterast ji pirtûka Nemir Doktor Mesûd Kitanî me helbesta wê a rasterast me derxist û spasiya Mamostayê hêja û mezin jî Edîb Şelkî jî dikim ku bo alîkar bi me re ji bo xwendina stranê. Belê. Tu wekî hunermendekê ji Rojavayê Kurdistanê li Ewropa dijî niha. Lê di stranên te de her tim bi rastî hestekî kûr yê welat heye. Yanî di vî berhemî de dema tu dibêjî dawet hate hewşa mezin, carekê jî tu dibêjî dawet hate hewşa biçûk. Gelo xeyala te çî ser hewşên Dêrikê, Qamişlo? Nalîn, bawer bike gelek yadgarî bi min re ne ku nayên jibîrkirin. Yek ji wan yadgariyan ew bû ku dawetên me ên berê gelekî xweş bûn Nalîn. Li ber devê deriyê cadê em bêjin li hewşan dihatan gerandin. Ne wekû mîna em bêjin dawetên niha ne, tamekî cuda bû bi rastî. Yanî di vê stranê de bi rastî ew hestên kurdewarî, hestên em bêjin resanayetiya çanda me, folklora me ya kevnar tê diyarkirin. Bo min jî bi rastî gelek xweş bû. Ez hem Nemir Hemkê Tovî jî bi bîr bînim wekû hunermendekî kevnar ê devera Amîdiyê ku ew gelekî bi heyran û lavûk û stranên xweş dihatan naskirin. Min hez kir bi rastî ez ji bo te bêjim ku çîroka Nemir Hemkê Tovî tê berî zêdeyî zêdetirî ji 400 salan ewî jiyaye û heta niha jî stranên wî û hunera wî bi me re zindî mane. Û bo min jî gelek xweş bû bi rastî ez ji bo hemû temaşevanan û guhdaran vê stranê bi rengekî nû nûjen bikim. Û dilê gelê xwe jî xweş bikin. Destê te sax bî Narîn Xan. Jiyana li dervî welat û hesreta ji bo Kurdistanê. Çiqas bandorê li hestên te yên hunerî dikî di her karekî de? Nalîn can zehmettirîn tişt ji bo hunermendekî Kurd, taybet ku Kurd bî, Ew e ku tu dûrî axa xwe bî, dûrî welatê xwe bî. Bi hesreta ku em em vegerin û li ser axa xwe bi taybet li Rojavayê Kurdistanê bi rengekî azad em bijîn. Bi rastî em di wê hesretê de mane. Ew hest bi rastî gelekî bandorê li min dike wekû hunermendek û ez bawer im ew yek jî tê diyarkirin di nav berhemê min de û di nav hunera min de. Ez bi hêvî me bi rastî rojên li pêşiya me tevlû ewqas zehmetiyên ku niha ez dibînim gelê me li Rojavayê Kurdistanê tê de ye, rojên li pêşiya me ronahî bê, aştî bê, êdî gelê me bi rastî layiqê wê yekê ye ku azadiya xwe bibîne, em jî wekû hemû miletan li ser axa xwe bi azadî bijîn. Narîn Xan dema ku me ew rîklam belav kir ku îro tu mêvana me yî, Gelek kesana me ji min re şandine dipirsin, dibêjin vê pirsê ji Narîn Xan bike. Kengî dê bê Rojavayê Kurdistanê û konsêrtan saz bike li Rojava? Ez ê hewl bidim sala li pêşiya me tiştên baş plan bikim, hem ez jî û Elî jî û bavê xwe jî. Ez wê yekê soz didim ji bo hemû guhdaran. Wê mizgînî jî didim gelê xwe jî ku gelek caran hatime Rojavayê Kurdistanê û hewl didim ku rojên pêşiya me ez ê ez ê amade bim hem li Başûrê Kurdistanê jî û li Rojava jî û hewl didim jî bi rastî li hemû parçeyên dî jî li Kurdistanê çi li Bakur be li Rojhilat be eger derfet çêbe li wir jî beşdar bibim. Te behsa Başûrê Kurdistanê kir li vir jî hezkiriyên te gelek in. Gelek ji dengê te û stranê te hez dikin, te stran bi soranî jî gotiye, li gel bavê xwe jî te bi soranî gotiye. Bi niyetî di demeke nêz de seredana Başûrê Kurdistanê bikî ji bo konsêrtan yan ji bo karekî hunerî? Bele, bele Narîn. Ew di plan û ecenda me de heye. Me hez kir bi rastî di nav destê min de gelek berhemên xweş hene. Digel wan berheman ez hewl didim bi seredan bême aliyê. Berhemên bi soranî jî hene. Ku tu kar li ser dikî. Bele. Aha pir baş e. Bele. Bi giştî yanî berhemê tenî herî nêz, projeya tenî herî nêz çi ye piştî dawet hate? Ku niha li ber destê te be û ber belavkirinê be. Nalîn projeyekî pir xweş heye, straneke behsa himbêza welat dike, himbêza dayikê dike bi navê Xwezîn ji Ê peyvên nivîskar û helbestvanên hêja Ciwan Qado ye û ji awazên muzîkjenê gelek jêhatî Elendê Yûsif e. Ew amade ye, di dorê de ye ji bo belavkirinê û ez dê gelek kêfxweş bim bi alîkariya we jî carek dî wê stranê belav bikim. Bêguman. Ev stran çi dibêje yanî naveroka wê çi ye? Beşekî ji gotinê wê eger yanî bi muzîk bi baştir e eger na beşek ji gotinê wê bibêjî Narîn Xan eger zehmet nebî. Narîn bawer bike ez hez dikim ew stran surprise bimîne. Bila surprise bimîne ez bawer im wê baştir bê ji ber ku gotinên wê bi rastî hemû sîmbol in yanî parçe parçe hemû sîmbol in. Ca her tim jî berhemê te surprîz in ewqasî xweş in destê te sax bî. Spas, gelek spas Nalên. Gelekî spas. Min dixwest amaje jî bo yekê bikin ku em ji bîr nekin derhênerê gelek jêhatî ku li welatê Elmanya dimîne derhêner Sîpan Fadil vê strana dawet hate bi rengekî lyric video ji me re berhev kir û em keda wî jî ji bîr nekin ku di nav de dîmenên Amîdiya ciwan û her wisa çawa wê bûke xemilandî li ser hespê tê nava bajêr de ew jî hemî bi rengekî gelek ciwan di nav berhemê de ji me re kir berhev kir û her wisa em keda mix û mastering jî kekê min yê hêja Semîr Huseyînê jî em ji bîr nekin ku ew jî bî bi me re alîkar û ez spasiya te dikim dubare nalîn. Erkê me ye Narîn Xan. Kêfxweş bûm gelekî tu îro mêvana Rûdawê bûyî piştî demeke dirêj cardin tu li ser ekranê Rûdawê bûyî mêvan. Dixwazim pirsekî dûr ji berhemê te ji te bikim. Tu ji malbateke hunerî, malbata te ya biçûk jî ya taybet her malbateke hunerî ye. Tu hevjînê xwe Mamoste Elî Şakir ku muzîkjenekî pir jê hatiye bi rastî. Îca her du keçên te yên şêrîn weke we jê hatîne ew jî behreyê xwe yê hunerî hene. Ronya û Hêlîn. Belê belê Nalîn, Ronya jî piyano lê dide. Pir ji muzîkê hez dikin û Hêlîn jî dengekî pir xweş heye. Ew jî weke te û bavê xwe girêdayî muzîk û hunera kurdî ne ya folklorî ne? Belê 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 rojane em bawer bike Nalîn yanî ez kesek im ku gelekî girêdayî çanda xwe me, zimanê me yê kurdî yê şirîn yê xweş im. Hewl didim bi rastî her roj her çend e bi rastî em li welatekî biyanî em dijîn tu dizanî gelek zehmet e ku em bêjin di nav dersên biyanî de ku zimanê îngilîzî, zimanê swêdî ji wan re tê pêşkeşkirin lê ew diçin zimanê kurdî jî dixwînin û her wisa em hewl didin ku zimanê me yê sereke her tim li mal kurdî be her tim. Destê we sax bî hûn her hebin hêviya serkeftinê Bo te û malbata te jî dixwazim hunermend Narîn Feqa ji Stockholmê tu mêvana me bûyî. Tu gelekî bi xêr. Gelek spas Nalîn. Ez jî her wisa spasiya te dikim gelek û hemû karmendên Rûdawê û silav û hezkirin û rêza xwe dişînim ji bo hemû temaşevanan. Gelekî spas tu her hebî Narîn Xan.